Min ev jiyana xwe bo kurdî daye terxankirin û heta sax bim dê her kurdî bijîm. Ev gotinên Sebrullahê Mela Elî ne ku tevî 40 salan bi fermî mamostetiya zimanê tirkî kiribe û bajar bi bajar hatibe surgunkirin jî dev ji axaftina kurdî, komkirina kovar, pirtûk û rojnameyên kurdî bernade. Mamoste Sebrullah ev nêzî 40 sal in bi destê xwe arşîva kurdî ava dike û dibêje ji ber ku bav û bapîrên wê ev biriye medreseyên kurdî wê çaxê li ser wê hesta netewî û kurdî çêbûye û dest bi komkirina berhemên kurdî kiriye. Ku medrese bû, feqiyê bavê min hebûn kurdî, edebiyata kurdî, feqî û em bêjin parçeyê feqî dihate xwendin, Melayê Cizîrî filan bêva di nav feqiya de evana ewkek li min kirin, tesîrek li min kirin. Çi tişta bi kurdî min bidîta min dicivand. Yanê em bêjin hê wextê mekteba navîn de yanê ortaokul ku tirkî dibêjin lê ji wê çaxê de dest pê kir min civand. Jiyaneke min e ew tune ça bêjin lüks dibêjin lê min rojê tişta ku ez ê biçûma em bêjin nediçûm li bîraxanê li vir wir vexista min da pirtûkekî danî xisûsen pirtûka kurdî pirtûkê behsa kurdan bike. Ji wê dest pê kir gava melên herî wa tişte çêbûye. Ha ez dibêjim erdê min tune, eraziyê min tune, milkê min tune lê feqet ku li vê dinihêrim heqeten dema çiqa bêhna min teng be ez têm li vê derê li pirtûka dinihêrim bêhna min fire dibe. Ev pirtûka di destê mamoste Sebrullah de ku 100 sal beriya niha bi nivîsa destan hatiye nivîsandin, tê de helbest û nivîsên Ehmedê Xanê û Melayê Cizîrî jî hene. Li gel vê pirtûkê bi hezaran pirtûk, ferheng, kovar û rojnameyên din yên kurdî di arşîva mamoste de hene. Hema hema bi her roj min pirtûkek aniye. Yanê texmîna min de min nejmartiye, min weşanxane jî ferq nekiriye. Yanî ê her weşanxaneyê hema ku behsa Kurda bike min her pirtûk aniye. Ez texmîna min de derdorê 4-5 hezarê ku îlla bi şeklekî behsa Kurda bike heye. Bi rastî ça weledek, bavek li weledê xwe dinêre bi weledê wî bîna wî fire dibe. Ez jî gava ku têm nav van pirtûka digerim dinihêrim çiqa bêhna min teng be nîv saet li vê derê rûnêmê di pirtûka tevê hev kim bêhna min fire dibe. Li gel vê yekê mamoste Sebrullah ku tekane daxwaza wî ev e kurdî neyê jibîrkirin, banga wî ji bo gelê kurd jî heye. Yanî niha tu hêz, tu quwet kurdan nikare ji ortê rake. Lê, lê mixabin, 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 sed mixabin kurd bi xwe bi xwe xwe ji ortê radikin. Di malê xwe de ew naaxivin. Mîna wek gotina te navê ez midekê li Mûşê jî xebitîm. Navê kurê wî Cigerxûn e. Cigerxûn, Cigerxûn oxlim gel. Ew navê wî çima Cigerxûn? Çima oxlim gel? Yanî Kurd a niha musîbeta herî mezin li serê Kurd de ev e, Kurd di malê xwe de Tirkî diaxivin. Yanî Kurd divê beriya her tiştî li zimanê xwe derke, xwedî derkevin û ew ke jî yanî rojê saetekî ji ziman re veqetînin, rojê saetekî ji ziman re veqetînin, rehet rehet li zimanê xwe xwedî derdikevin. Her wiha Sebrullahê Mela Elî ku ji sala 1953an de ji Erzuruma Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye û eslê xwe ji Bitlîsa Bakur e, balê dikişîne ser wê yekê jî ku arşîva wê ji hemû Kurdan re vekiriye û dibêje kî bixwaze lêkolînekê, lêgerinekê bike, dikare ji vî arşîva wî îstîfade bike. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.